aynur te bihtir be kaça kurdan askeri ne? ey Kaça kurdan. geçe kurdum. Yani te keyif hoş değil ama ki ekştere beji kaça kurdan he. Çava keyif Ne? keyfam kaşna bas geçe kurdanım. Kaça kurdan. Ez kurdum yani. من aynur من gelek pırslara hazır kırna. Gelek. Pırsek vaz hazır dikim ji ez bor dikim be bideli taben pırs. Ez xwazim çima dixwazim xelk tiştê ku li ser aynur doğan merak dike divê hevpeyvîniyê de bibîne. Mesela ez bixwe yek ji wan kesanim ku ez pir tiştê te merak dikim. Yani aynur doğan mesela li ser sahneyê pir kêf xweş e. Ser sahne? Sahne gelek kêf bi kêfî, Evet. kêf xweşî. Sahne şuna ku ez tu dilimin de çi hest tu karim yani Bidî benerim yani bejim yani bejim sahne şuna ku ez xwe azat hest dikim. Ne? Jinek azadî wiha diyar e. Di zaroktiya xwe de jî? Di zaroktiya xwe de jî azad bûyî? Ez azad bûm ez li serê em malbeta me goçber bûn em li Dêrsimê erê pezê me hebû em dibêjin kerî keriyê me em jî hebû dibêjin kerî. erê em diçûnê li nîva ortê biharê em derdiketinê giran giran diçûnê ser zozanan ciyayê en bilind ciyayê bilind û li ciyayê Munzirê Dêrsimê Xweş e. gelekî xweş e. Min nevîtî Dêrsim lê ez hema dibêjim vê carê herim Bakurê Kursanê ez ê biçim Tu Dêrsim. gere bibînî Dêrsim gelekî ciyekî xweş e. Dêrsim weqe revendûz e yani pir revendûz barzan Çûyî te romantika dîtin? yani min nekarî ez nexwast ez vegerim. Pir dişibihin hev Dêrsim û Rewandoz û mentiqê Kursan yani teşbîhê hev dibin? Weke hevin nêzîkê hevin? Hevin nêzîkê hevin yani ew ciyê xwe û çiya xwe avê xwe darê xwe û xelkê xwe Xelkê Dêrsimê jî weke Dêrsimî baş. Yani ez bawer dikim min Dêrsimiyên ku dîtine tu jî yek ji wanî hûn insanê gelekî baş in.